Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Omer Koçerî Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye. Dem baş Birêz Omer. Spas ji bo beşdarbûna te. Dem baş. Eger tu dengê min dikê hejmara ku peyamnêrên yan jî amara ku peyamnêrên bê sînor ragihandiye ku dibêjin 50 kes li ser asta cîhanê di sala 2020 de rojnamevan hatine kuştin. Gelo ev hejmar rast e yan di rastiyê de ji wê zêdetir in ji wê mezintir û bilindtir in? Belê. Bi rastî gelek ev nimrên niha tên Ser ragihandinê tên belavkirin kak Şêxo diqeta wa kêm e. Çawa? Yanî exlebê van kesana evê evê niha meselen em bihîzin tên kuştin ya tên îşkencekirin ya tên girtin yan wa binçav dikin exlebê wan yanî nîzîkî nîzîkî wekalatê alimî wan ne rojnamevanên resen in bi rastî bi. Bes wextê niha em temaşa kin li rewşa van welatê weke meselen Sûrî, Libnanê, li Iraqê, em mesela bêjin Yemen gelek xort û gêncê têkilî karbarê rojnamegeriyê tên binçavkirin û tên kuştin û kes bi wan jî nahise. Ha mesele ev e. Baş e. Te behsa Sûriyê kir. Li Sûriyê çi astengî têne pêşiya rojnamevanan? Belê. Te behsa Sûriyê kir, em jî dixwazin bêhtir li ser Sûriyê rawestin. Rojnamevan rastî çi astengiyan tên li wê derê? Berê bi rastî yanî berî şoreşa Sûrî jî dest pê bike warê rojnamegeriyê li Sûrî de herî nexweş bû îtîbar yanî yanî piştî Hizba Be'es kerî ser hukm 62 heta îro Yanî divê bes dengek hebe, divê rojnamek hebe, divê heta deh rojname bi deh nava jî bin bes hema her yek hedefe û yek armanc e. Me ji vê awayî yanî warê rojnamegeriyê şoreşa Sûrî jî herî nexweş bû, gelek gelek rojnamevan bi reviyan ji Sûrî, gelek ketin bin hepsa de, gelek hatin kuştin. Ve piştî şoreşa Sûrî yanî warê rojnamegeriyê Gelekî nexweş bû, betîbar cihekî herbê bû, cihekî cengê bû. Gelek rojnamevan hatin kuştin û gelek binçav bûn û gelek geleka wan baz dan. Nikarîbû karê xwe berdewam bikin ji ber ino tu mecala kar û û tu ew warê rojnamegeriyê bi şêweyekî aştiyane û şêweyekî aramî peyda nebû. Sûrî betîbar cihekî herbê bû û Mî yanî çi yanî çi rejîma Sûrî, çi opozîsyon, çi çi leşkerê azad, çi piştra leşkerê wetenî, çi heta qesedê û û kesên çekdarê heta Kurd jî yanî hemî yanî bi rastî yanî wir û bûn yek û dijmindariya rojnamevanan kirin. Çima yanî çima bi tenê rojnamevan têne armanckirin? Sedema rasteqîne çi ye? Belê yanî çi rejîma mesela niha em te behsa Sûrî kir Kak Şêxo niha mesela çi rejîma Sûrî be çi opozisyona Sûrî be çi hemî hemî wateyên evê yê karê yanî çeka kar tînin yanî û heta ser mistewa yanî çekdarên PYD em karin wisa jî bêjin ev hemî dibînin û armanca wa ya sereke ew e çi bikin Bikaribin dengê rojnamegeriyê û rojnamevanan wa bisekinîn. Ji ber ew dihisin û wextê niha yek rojnamevan têkevê yanî karê xwe de û raportekî çêkê û dengê heqîqetê û heqî bigihîne mileta miletê xwe ser wa gelekî xeter e. Ew tu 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 kesên yanî desthilatdar naxwazin rojnamevan bi şêweyekî azadî karê xwe bikin. Ev tiştekî marûf e ser mistewa herî dinyê ve ca li Sûriyê de îro gelî gelkî ev mesela hat tê ajotin şêweyekî herî nexweş û herî metirsîkî mezin ser jiyana rojnamevana heye li Sûriyê de yanî wê çi awa wê çi wateyê meselen mecmuayekî miseleh wê bi rê bidê yekî rojnamevan wela herê ehsan têhakatê wa bike. Îtîhaka herî mezin ge ew dikin ge heqîqetê dişewitînin dikujin li pêşiya miletan bi riya rê digirin li pêşiya rojnamevanan. Baş e çima heta niha parêzbendiyek, hesaneyek taybet bi rojnamevanan tune ne heta ku bi serbestî karê xwe bikin? Yanî li hemî hemî minatiqê nîza Şêxo giyan, hemî cihê herban û cengan wan, yanî ev ev mesela yanî pabendiya yanî hesanet hebe zehmet keve yanî. Meselen her rojnamevanekî tabi'ê muesesekî ya û muesesa xwe dişênê ew dişênê meselen textiya bike. Fe yanî çê nav şêr da û nav teqîniya û nav yanî yanî qumbila û debaba û wa da û teswîr dike û ew dike. Yanî karê ew çi çi li wî karî dike ew karê nû nû îhtîmala mirinê tê de heye. Fe ji vî awayî yanî ew xwe pêwîst e wek te gotî nû ê rojnamevan li hemî welata heta ceng jî hebin heta herb jî hebin heta şerê gotu daxilî jî hebe Yanî rojnamevan tu çekê wî tune heta berevaniya xwe bike, heta himayeta xwe bike. Baş e, divê çawa xwe biparêze û were parastin? Yanî ez dibêjim yanî parastina rojnamevan divê şêweyekî kesane bê, şexsî bê. Belê. Ew xwe yanî ew xwe meselan meselan yanî gelek cara meselan wek gotu kaçlo ew dewrat çêdibûn Me dibirin mesela eno çawa yê rojnamevan bikare xwe biparêzê û xwe nedê kuştin, xwe nekê qurbanî wê muessesa ew wê dezgeha ew tê de kar dike. Yanî baş e, baş e enî enî marîfetê û baş e heqîqetê bigihîne alemê bes ne eno metirsîkî mezin ser jiyana wî ya şexsî hebe, kesane hebe. Fe divê ew haş xwe hebe mesela niha ferzen herê meselen herê Teqîrekî çêkê li ser ser meselen wê emelîkî çêbê. Pêwîst e çekê pêwîst e yanî wek cilê wî weke cilê eskera bin ê himayeta wî ji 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 fîşeka. Pêwîst e xwe nedê yanî derekî wilo eşkere bê xuyakirin ji ber kî ji we her terefa bibînê wê bikujin ewî. Belê. Yanî ê herî nuqta zeîf di qada merekê de yê rojnamevan e. Belê. Dawên pirsyar Mamosta Emer, li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî heta çi astê rojnamevan parastî ne? Bi rastî ne Sûrî û ne Rojavayê Kurdistanê de tu parastin derheqa rojnamevana nayê kirin û nayê dîtin û em dibînin her sal întihakat meztir dibin û her sal bêtir dibin. Yanî çi îro li Rojavayê Kurdistanê bê çi heta li ew mintaqê niha Tên îdarekirin bi riyaseta van wek tê leşkerê wetanî yê niha çi li Efrînê be, çi li Koba, çi li Serêkaniyê be, çi li Girê Spî be, yanî li hemî ciya, hemî ciya îro Sûrî ne cihêkî aramî ye, ne cihêkî azadî ye, îro îro kesî rojnamevan bikare bi rehetî karê xwe bike bê zext û bê tehdîd. Belê. Omar Koçerî, Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.